Hewas Egîd endamê koalîsyonê li gel min e ser hêla Skypeê. Mamoste Hewas dem baş. Dem baş serçava. Belê mamoste destpêkê de ev hêzên Artêşa Azad yê got Tirkiye biryar daye ku wan perwerde bikê. Kî ne? Bi rastî wek hûn dizanin ji berî niha jî Tirkiye dewrek leyîst û hinek hêz xwestin tedrîb bike. Mixabin li wê xala xwe yî destpêkê de li Hevpeymana Niştîmanî negera. Wek meşrûyê Hevpeymana Niştîmanî jî hûn dizanin avakirina leşkerek niştîmanî ye, bingeha wê leşkerê azad be li hundirê Sûrî de. Ew ew jî belkî hinek guftûgo hatiye kirin ne tenê li Tirkiyê de tevî wê çêbê lê belê li Tirkiyê û li Siûdiyê û belkî wek we destpêkê de jî da nîşan da û beşek jê jî li Amerîka. Lê tedrîba wê li kûdê bê ser kîjan xakê bê ew jî guftûgo li ser tê kirin. Belê, yanî niha jî di nûçeya de hat gotin, gelo hêzên Rojavayê Kurdistanê wê di nav wan de bin? Belê, wek wek guftûgoyên li hundirê hevpeymanê de hatî kirin, civatên wê ê dawiyê de ew biryar li Encûmana Niştîmanî Kurdî divegerê. Wextê Encûmana Niştîmanî Kurdî bibînê şirîk bê şirîk bê bi tedrîba hêzên hêzê Kurdî li nav hêzên niştîmanî de ê bê avakirin. Biryar heye wek nisba miletê Kurd li hundirê Sûrî de li tevlî wê wa wak leşkerê azad bibe û bê tedrîbkirin wek leşkerek niştîmanî li Belê kak Hewas yanî zanyarî li gel te hene ev ketîbeyên yan jî ev hêzên ku wên perwerdekirin heta çiqasî wê li dezgehên perwerdekirinê bimên yan jî eger xilas bûn wê yekser dakevin erda Sûriyê yan ta piştî sê sala nûka ta dakevin. Belê belkî niha li destpêkê de perwerde wê bê kirin ser esasê avakirina leşker polîs wek şirta em nav lê tê kirin ew kes parastina parastina medenî wê çawa bike parastina muesesata wê çawa bike xizmeta milet wê çawa bike û ew jî Tedrîba wê girêda bi avakirina daketina wê girêda bi herêmên îro li destê opozîsyonê de, destê leşkerê azad de û girêda girêda bi avakirina herêma tampon de ewa belkî îro gelek gav ser tê avatin û daxwaz heye şixul tê de bibe. Ew wê ve girêda pêşerojê wê bêhtir zelal. Û biryara leşkerî yanî ew hêz wê bi ser kî ve bê, wê kê emr li wa bike? Ew wek hûn hemû dizanin heta niha îro Hevpeymana Niştîmanî ew a nûnerê siyasî ê zêdeyî 123 dewleta îtîraf pê kirî ew e û ev jî bi taybetî wê bi Hevpeymana Niştîmanî wek biryara siyasî wê bi Hevpeymana Niştîmanî ve girêdayî. Belê kak Hewas, yanî leş perwerdekirina leşkerên Artêşa Azad yek ji wan mercên Tirkiya bû ku tevlî vê hevpeymaniya navdewletî bibe. Qebûlkirin yan cîbecîkirina vî mercî, em ê mercên dî jî bibînin ku werin cîbecîkirin li ser erdê wek deverek tampon li Sûriyê û ev devera tampon wê yanî wê wê hevpeymanî wê cîbecî bike yan jî wê Tirkî tenê cîbecî bike. Na, erê me baweriyê me de û belkî wek hevpeyman jî, Hevpeymana Niştîmanî jî nerînê wê ew e bi Amerîkiya re hat zelalkirin, li gelek welatê dî re hatin zelalkirin. Ê me daxwaza me bin çavdêrîk duwelî de bê, ne tenê Tirkiye tenê ew ya wek dibêjê çavdêr bê ser wî ew tenê derbas bê. Ew baweriyê me de nayê qebûlkirin tu cara bin bin siya Tirkiyê tenê de bê, daxwazê me bin çavdêrî duwelî de bê û demanatê duwelî hebe bi wê wê herêma tampon. Ji ber ne bin demanatê duwelî de bê bi rastî metirsiyê me zehf jê hene wextê Tirkî tenê tê de bê. Belê belê gelek spas mamoste Hewas Egîd endamê koalîsyonê dil gel ma boyî ser hêla Skypê gelek spas.